Yek ji pêkhateyên amîreyên sarkerên wekî splêt û avtazînk û befirgiran curekê gazê ye ku hindek caran bi egerê kombûnê ev gaze derdikevît û belav bît. Ev curê gazê kartêkirinê li ser saxlemiya mirovî diket û hindek ziyan û nexweşiyan dîv xwe re dihêlît. Dîsan kartêkirinê li ser berhemê çandinê û jîngehê jî diket. Ya diyar e jî ku niha bazar ji van curê amîran pir bûye. Em ê dibînîn sal bo salê berhemê me yê kêm bî tê kiştokalê. Yanî ev e nîşanê hindê ye ku ev madê kîmyawî ev ê têne bi kar înan û daxilî dibêjin menteqa me dibin herêma me Kurdistanê ekîd kartêkirineka îkcar mezin ya hey lewra em ê dibînîn berhemê wan a nexweşiyê dîv xwe re têrin û dibînî mirovek yanî subhanallah fuceten dibînî çû nexweşxanê gotî manê penceşêra li te an dibînî gotî rebû li te an îlaxirî ev nexweşî ye. Ev e tebî tabiê Nûjda bispore. Bes baş e ev e ev e îhtîmalek ev kese dê biştê bi heyata min min ne tiştekê xirab xwariye ne meselen ez tûşî çi xirabûya bûyme meselen bû çe fêşe hate min. Em nizanîn ku ev jîngeha ma pîs bûy ev xwarin û vexwarinê di me ev selacê di me di mal de ev mucemê di me di mal de. Hostayekî sexbêrîkirina amîrên karebê dete diyarkirin ku ta niha hîç çavdêriyek li ser van xazan nîne û dezgehên mîrî jî dîvçûna corê wan xazan nakin yên ku di nav bazarî de heyîn. Xwedê ma her çişik tê de ne ku xirab e. Çi heke tu bibînî tu şûl bikê tê de wê xazê berê xwe bidê yanî tê te difnê te xwe rûn dikoşe te xwarê û mêloka xirab diket. Çi muraqebe me nedîtiye ser û kesî jî negotiye me ev xaza çi bît an çi nabît. Çi muhasebe nîne. Ema kîj xaza bînî şûl pê bikey kesekê negotiye ev xaze şûl pê neke niya xirabe an ev xaze çê nabît. Me nedîtiye kesekê ne muraqebe an ne muhasebe kirî. Û ya xirabiyeke derkevît xaz hetmen ya xirabe. Şik tê de nîne. Rêveberê Giştî yê Jîngeha Dihokê jî dibêjît, Hindek cûr ji van xazan ser astê nîvdewletî hatine qedexekirin ji ber ku ew kartêkirinê li ser jinavçûna çîna ozonî dikin û hindek ji wan cûran di nav bazarî de hene. Ne ya mulewete we înema kartêkirinê li tebeqa ozonê dike. Lewma çendîn cûret xaza hatine destnîşankirin ya hatiye qedexekirin. Çênabit kar bi va xaza bête kirin. Çi em bêjin bo Gaza tebrîda tombêla bitin yan ya siplêta bit yan ya matorê telaca mucemîda bitin yan ya pekîcê tebrîda merkezî bitin. Her corekê gazê bête bikar înan hindek coret gaza çênabitin ka yanî em van gaza bikar bînin. Ji wan coret gaza ku eve ye R 11 ye, R 12 ye, R 113 ye, R 114 ye, R 115 ye. Teknolojiyayê şilekî ve jiyana mirovan bi sanayiyê xistiye, lê şilekî dî jî ve ziyan bo ser saxlemî û jîngeha mirovan heye. Lewma pêtivî ye metirsî û ziyanên amîran û bi taybetî madeyên kîmyayî berçav bihêne wergirtin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihûk.